Hin çalakvan raportek li ser karên binpêkirina mafên mirovan ya ku Partiya PYD'ê ji destpêka şoreşa Sûriyê li bajarê Kobanê dike belav kirin. Li gorî raportê du sala 2012 de Partiya PYD'ê dest bi girtin û revandina çalakvana kir û êrîşî ofîsa partiyên El Partî û Azadî û Pêşvero Yekîtî kirin û armê wan anîn xwarê. Du sala 2013 de heman partiyê sê kes kuştin û sê din li gundê Til Xezal birîndar kirin û dest bi girtina siyasetmedara bi tometa bazirganiya madeyên hişberî kirin. Her wiha çend ciwanên Kurd kuştin û nehiştin xelkên bajarê Kobanê ji bajêr derkevin. Ne bi moletekî ji mala gel a bi ser partiya PYD'ê ve û gelek mal di bin gefa çekan de koçber kirin û pêtiviyên jiyanê mîna ar li ser bajar qut kirin û peymangehê xwendinê girtin û mamosta neçar kirin ku di bin serpiriştiya wan de kar bikin. Di sala 2014 de dest bi girtin û nefîkirina siyasetmedar û çalakvan û rojnamevana kir û di heman demê de bexşa radyoya Arta FM rawestandin û êrîşî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê kir û arma wê anîn xwarê û du kamyonên barhilger bi alîkariyên mirovahî li ser rêya Girê Spî rawestandin û barê wê birin. Li gorî raportê niha sê zîndan li Kobanê hene, Zîndana Kobanê ya Navendî û Qereqoy û Çelebiyê û Kerbinav û zîndana herî xirab Zîndana Qereqoy ya ku tê naskirin bi Zîndana Ebû Xirêb. Li gorî heman raportê şeş Kurdên ku bi eslê xwe Elewî ne li bajarê Kobanê dimînin û Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê dikin û biryarên PYD'ê hemû di destên wan de ne. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.